د دەستپێکا شۆڕەشە سووریەدا و ji ber ku rejima Beşar Esed mijûlî ji navbirina xwepêşandan û opozîsyonê bû li navçeyên dinyên Sûriya li rênavçeyên Kurdan birekeftineke radestîpeyê dikir û hêzên xwe ji piraniya bajêr û bajarokên Kurdan wek şandin lê ferman û biryarên dawî her di destê xwe de hêştin. PYD li Rojavayê Kurdistanê hêzên çekdarî bi navê YPG û asayîş ji xwe re ava kirine da ku rê li ber her çalakekê li dijî rejima Beşar Esed de bigire û nehêle çi kesekê nerazî dengê xwe li dijî wan bilind bike. Tevî ku mafên mirovan bin pê dikin û xebatkar û siyasetmedaran digirin û wan nefî dikin. Karoraftarên hêzên çekdariyên PYD û bin pêkirinên ku li Rojavayê Kurdistanê dikin bala rêxistinên navdewletiyên mafên mirovan û her wiha rojname û govarên cîhanî ber bi xwe kişandiye. Yek ji wan bin pêkirinên ku çekdarên PYD li Rojava dike ew e ku zarokan tevlî rêzên xwe de û wan ji bo karên çekdarî bikartîne. Rawangeha mafên mirovan li Sûriyeyê jî di raporteka xwe de ev yek piştrast kir. Rawangeha Sûriya ku navenda wê li Londonê ye û bin pêkirinên li dijî mafên mirovan li Sûriya tomar dike û her wiha bûye yek ji jêderên bawerpêkiriyên ajansên nûçeyan û rêxistinên navdewletî di raporta xwe de daxwaz kir ku çekdarên PYD êdî mafên mirovan li navçeyên dibin kontrola xwe de bin pê nekin. Rawangeha Sûriya her wiha tekez kir ku çekdarên PYD kesên ku temenê wan dibin 18 salan re ye tevlî rêzên xwe dike wan dike çekdar ev yek jî li dijî yasayê navdewletî ye. Ev ne cara yekem e ku rêxistinên mafên mirovan tekez dikin ku PYD zarokan tevlî karên çekdarî dike her davî jî malbata kiçekê bi navê Rustem Mihemed Hec Kermok û 13 salî ye û xelkê bajarokê Dirbîsiyê ragihandin ku çekdarên PYD keça wan bi zorî tevlî rêzên xwe kirine û ew bi zorî ji qutabxaniyê birine. Xelkê Rojavayê Kurdistanê ku êdî kar û kiryarên PYD tehemûl nakin û gelek ji wan naçar dibin berê xwe bidin koçberiyê dibêjin ku PYD di nav qutabxaneyên amadeyî de grûpên çete ava kirine û erkê wan ew e ku zarokan birevînin û tevlî rêzên YPG û asayişa PYD bikin. Ji xwe jî ew siyaseta PYD ya ku wek baskê pekekê li Rojavayê Kurdistanê tê naskirin ji destpêka avakirina vê partiyê de eşkire û diyar e herkes baş dizane bê endamên vê partiyê çawa zarokan ji nav malên wan û ji qutabxane û cadeyan direvînin û ji bo ku wan bikin çekdar û tevlî hêzên xwe yên çekdarî bikin.